Bînerên hêja ez niha li gel sîh rêxistinên civaka sivîl li Qamişlo me. Ev rêxistin xebatek gelek baş û pîroz dikin. Koçberên ku ji Reqa û Tebqa hatine ku piraniyên xwe jî xelkên me yê Efrînê ne ku ev e sê car in koçber dibin. Ev rêxistinên ku niha ez li cem wan destê alîkariyê dirêj dikin. Yanî alîkarî ji her alî de têyê pêşkişkirin. Ji cila bigire, ji xwarinê bigire, ji soban bigire, ji ji em bêjin betanî, doşek ji her alî de alîkarî ji bo van koçberan têye pêşkêşkirin. Ez niha hatime hejmarek ciwanên Kurd in, tenê Kurd in ev alîkarî bi xwe bi xwe alîkariyê kom dikin û ji bo koçberan têye pêşkêşkirin. Kesê ji Bakurê Kurdistan û Başûr û ji derveyî welêt dikarin alîkariyê pêşkêş bikin. Bi riya van rêxistina re têye pêşkêşkirin. Rastî jî xebate gelek baş û pîroz ji aliyê ciwanên Kurd ve ku xwedîderketina wan li hevdu, xwedîderketina wan li gelê wan yê koçber ev bi xwe jî dibe bersiv ji hemû planên qirkirinê ku li ser gelê Kurd têye meşandin. Îca ez dixwazim hinekî daha bêtir xebatên vê van rêxistinan nas bikim. Niha birêz Îman Îbrahîm li gel min e ku em agahiyên daha berfirehtir jê bigirin. Xebata we gelek sax be, hûn xebata gelek pîroz dikin. Dixwazim nas bikim we heta niha çiqas koçber alîkariyê daye we û hîn çiqas maye hûn ê alîkariyê bidin wan. Her wekî alîkariyên we di çi astê de ne? Ême alîkarî bi wan kiriye ez belkî nêzî 1950 û tiştek e. Ya ya tekez ez niha ne di bala min de ye bi rastî. Lê kesê hatine jî gelek zêde 2500 malbat hatine, zêde 15,000 kes e û gelek hewcedarî ji war dibin û di vê rewşa ya keşûhewayê de yan ha heyî seqem e, îdî nexweşî jî pir bûye, îdî tiştê tenduristî baş derketine û ji ber bi rastî jî kêmbûna avê li gelek cihê golê rûniştine îdî nexweşîne dî jî derketine yanî bi rastî rewşa tenduristî jî baş xirab bûye va ya koçber e. Erê û win alîkariyê çû çi didin koçbera? Meselen şîrê zaroka heye, dermanên wan, pêwîstiyên jinan, sobe. Bi rastî em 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 li gor em çin dibistana çi tiştê ji dest me tê bi rastî ji ber ew ew Perê gelek nînin lê tiştê heyî em li gor teqîmê me çêkirî em çim din em soba me daye me mazot em din em tiştê girêdayî jina me daye tiştê girêdayî zaroka hefadê wa şîrê wan e xwarin yanî ji va ji va tişta tevdî em em qeteqet dibine her derî em Hûn li Qamişlo tenê kar dikin? Niha weke niha li Qamişlo Amûdê lê em dibînin nonek dibêjine me kam berê xwe bidine dernedî kesî ê li wê derê dixwazin alîkariyê bikin. Em niha dibînin kam bê berê xwe dine ku lê me dest pê kiriye niha li Amûdê em dixwazin berfirehtir bê bi rastî. Birêz alîkariyên we tenê hûn in yanî weke Kurdên Rojava ne ji derveyî welêt alîkarî ji bo we tê û bangewaziyê we ji bo wan çi ye? Bi rastî ev karê me weke toreke civakî me çêkiriye. Ê civakê ê hundirê Rojava ye. Her kes ji kesê ê li vê derê tiştê pere bin, tiştê xirad bin ji me re bênin. Wekî dî jî her kesî ji me ê malbatê me, hevalê me, ê nasê me ê çûne li derve ne li diaspora ne ew jî bi me re bi me re alîkar in. Her kes dibêje kesekî dî ji bo alîkariya vê însiyatîfê bike. Û yanî ê kesî hê bi rastî wekî ji derveyî Rojava li diaspora hê bi rastî me tiştekî wilo çênebûye lê em bi hêvî ne berfirehtir bibe û alîkarî bêhtir were. Ji ber ev jimara mezinî ku li vê dirê hewceyî alîkariyeke gelekî mezin e. Baş e zor spas ji bo kar û xebatê we. Ser çavê te spas. Belê bînerên hêja alîkariyên gelek baş ji bo koçberan têye pêşkêşkirin. Ji aliyê van rêxistina de kesê ku bixwazî bin alîkariyê bikin dikarin Di riya rêxistina Aştî re ku li Qamişlo dimîne, dikarin di riya ware destê alîkariyê dirêjî koçberên Efrînê bikin.